Deheyama ku rayedarên Tirkiye sinyala operasyoneke bû ser Rojavayê Kurdistanê didin, di serî de di hevdîtina navbera Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin de di hevdîtina navbera Wezîrên Karên Derweyê Tirkiye û Rûsyayê de û di pazdemîn civîna garantorên Astanayê de ji aliyê Rûsyayê hate ragihandin ku Tirkiye li Sûriyê daîmînîne û ger şert û merc guncav bûn dê ji Sûriyê derkeve. Hin pisporên Tirkiye ku balê dikişînin ser hevdîtina dawiya navbera Erdogan û Putin de dibêjin, Rûsyayê bi teqazî hişyarî de ya Tirkiye û jê ra gotiye ger tu nêzî Amerîkayê bibe, hebûna te ya li Sûriyê bi dawî dibe. Erdoğan'la Putin'in görüşmesi Hevdîtina Erdogan û Putin û daxuyaniyên Putin ku gotûbû hebûna Tirkiye li Sûriyê demkiye, di daxuyakirin ku navbera Rûsya û Tirkiye de mijarên li hevnekirî hene. Taybetî di demên dawî de hewlên nêzîkbûna Tirkiye bi Amerîkayê re ji aliyê Rûsyayê ve jî tê şopandin. Loma jî di hevdîtina dawî de Putin ji Erdogan re bi eşkereyî got li Sûriyê tu bi Amerîkayê re bî hebûna te li vê derê bi dawî dibe. Ger şart û merc guncav bûn, Tirkiye de ji Sûriyê derkeve. Lê ger dernekeve, wê çaxê de aloziyê nû jî xwe bidin der. Yek ji mijaran ku di navbera Tirkiye û Rûsyayê de mijareke neçareserkirî ye, mijara Libyayê ye. û pisporê Rojhilata Navîn Oytun Orhan jî derbarê hebûna Tirkiye ya li Libyayê de diyar kir ku rev ji ber bi asayîbûnê ve diçin. Misir û Rûsya bandora xwe li Libyayê zêde dikin, ji ber vê çendê hebûna Tirkiye li vê derê jî êdî bêwate dimîne. Şu anda süreç daha çok siyasi ve diplomatik zeminde yürüyor. Hevdîtinên Rûsya û Amerîka bi aliyan re heye. Her dawî jî di bên çavderiya netewîniyek wî de hikûmeta demkî hate avakirin û tê pêşbînîkirin di dawiya sala 2020 de hilbijartin li Libya werin li darxistin. Niha Misir û Rûsya bandora xwe li vê derê gelek zêde kirine û hebûna Tirkiye li wê derê tê nîqaşkirin. Lê Tirkiye jî hewl dide got bibe ekterekî sereke li wê derê. Mijara Sûriye û Libyayê di navbera Tirkiye û Rûsyayê de du mijarên serekeyên bikêşin û her du welat jî li van deveran xwedî plan û armancên ji hev cudan in. Ji loma jî pispor dibêjin Rûsya ji bo ku destûrê ne de Tirkiye nêzîkî Amerîkayê bibe, dêvan her du qadan de Tirkiye neçar bihêle ku derkeve yan jî nêzîkî xwe bike. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.